Ev nefen be, ev çibene. Felemez ulu. Banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk ne tenê li Kurdistan û Tirkiyeyê li seranserî herêmê rê li ber pêşveçûnên vekir. Bi bangê re PKKê kongreya xwe ya 12 kom kir. Di vê kongreyê de biryarên dîrokî yên weke fesixkirina partiyê û bidawîkirina têkoşîna çekdarî hatin wergirtin. Rojnameya Serxwebûn ku weşana fermî ya PKKê bû, di hejmara xwe ya dawî de perspektîfa Rêber Apo ya ji kongreyê re şandiye û biryarên di kongreyê de hatine girtin bi berfirehî weşandin. Li gel biryaran Rapora Komîteya Navendî ya PKKê ku pêşkeşî kongreyê kiribû hat weşandin. Hem de perspektîfên Rêber Apo yên ji bo kongreyê de hem jî di Rapora Komîteyê de tespîtên girîng hebûn. Bêguman divan tespîtan de sedema biryarên kongreyê û pêvajoya bi înisiyatîfa Rêber Apo pêş dikeve baştir tên fêm kirin. Tevî Banga Rêber Apo û biryarên kongreya PKKê jî mirov dikare bêje ji aliyê desthilat û dewleta Tirk ve heyaniha gavên têrker û bêbawer nehatine avêtin. Pêwîst bû ku heyaniha di warê qanûnî de hîn guhertin bikirana lê ji ber dewleta Tirk pirsa Kurd ne weke pirsgirêkek siyasî an civakî weke pirsgirêkeke ewleyiyê dibîne, di mijara avêtina gavan de bêdil dimîne. Ev nêzîkatî rê li ber diyalogê digire û dibe sedem ku dewlet li şûna gavên çareseriyê bavêje polîtikayên leşkerî û tecrîdê bidomîne. Êrişên ser herêmên parastinê yên medyayî û başnekirina rewşa Rêber Apo ku bikaribe di şertên azad û rehet de bixebite, mirov dikare bi vê îzah bike. Tevî Banga Rêber Apo dewleta Tirk tu daxuyaniyeke zelal a li ser çareseriya pirsa Kurd nedaye. Ev bêhelwestî nîşan dide ku desthilata AKP û hevkarên wê neamade ne ku diyalogeke ciddî bi Kurdan re bikin. Herçendî serokê MHP Dewlet Bahçelî vê bangê weke girîng bi nav dike jî li gorî vê girîngiyê helwest û xebateke berbiçav nayê meşandin. Ev yekşî baweriya bi aliyê dewletê re kêm dike. Lewma bê helwestmayîna dewleta Tirk a li hember Banga Rêber Apo di qada navneteweyî de weke nîşana nebûna vîzyoneke çareseriyê û berdewamkirina polîtikayên ewleyiyê tê nirxandin. Ev yek ne tenê baweriya gelê Kurd bi dewletê kêm dike, her wiha di qada navneteweyî de nîşan dide ku Tirkiye weke welat ji bo pêşxistina aştî û demokrasiyê neamade ye. Ji bo ku ev bê helwestî were guhertin, divê dewlet astengên li pêşa Rêber Apo rake ku bikaribe bi awayeke azad pêvajoyê bimeşîne. Divê girtiyên siyasî bên berdan. Li gel vê ji bo pêşvebirina pêvajoyê girîng e ku dibin sîwana meclisê de bi beşdariya hemû partiyên siyasî komîsyonek bêava kirin. Herçendî Banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk di nava Civakê de û hêzên azadîxwaz de hêviyeke mezin a Aştîyê da be avakirin jî gergavên pêwîst neyên avêtin û ev yek bandoreke neyînî li ser aramiya herêmê, siyaseta herêmê bike.